Belê temaşevanê hêja her li ser vê mijarê mê anha biçin cem Şepal Îbrahîm endamê rêxistina Soz li gel me ye. Belê birêz dema te baş be. Dem baş. Di destpêkê de ez dixwazim we yekê bizanibim gelo ji ber çi PYD bi rengê revandinê çalakvanan, keçan, xortan direvîne ne bi rengê girtinê, ne bi rengekî eşkere. Bi rastî wek hûn tev de jî zanin yanî ev du sal û sê mehê Emîr Hamid wek çalakvanekî xuyayî, çalakvanekî bi naskirî li Dirbêsiyê ji wan kesê yekemîn bûn ku destpêka şoreşa Sûrî derketin û doza rejîmeke azadîxwaz, hilweşandina rejîma Beas tê de xwestin. Mixabin piştî wê em dibînin ku Emîr Hamid ev du sal û sê meha hatiye windakirin. Û tev de jî zanin kesin bi cilê eskerî bi çav veşartî hatin Emîr Hamed ji mala wî birin û her wiha jî me daxwaz kir wek daxuyanî wek wek çalakî me wek rêxistina soz me ji Emîr Hamed re me ew kir. Mixabin heya îro jî em nizanin Emîr Hamed li ku derê ye lê tiştê ku ket nav destê me de wek Ew nûçe ku kete nav destê me de hemû jî dibêjin Emîr Hamed li hepsa Dêrikê ye, ew hepsa Esayîşa ye. Gelek xort jî derketin ji wê zindanê û ji me re gotin û Emîr Hamed li wê derê dîtibûn. Baş e mamoste, armanca PYD'ê ji van kiryaran çi ye? Xwişka hêja yanî PYD zanê ew kesê ku derdikevin çalakiya, ew kesê ku derdikevin dijî rejîma Bees her yanî her wiha wê derkevin dijî mumarasatê wan jî. Ji ber wilo jî PYD kesekî nabîne ji xwe pê ve, kesekî nikare danûstandinê bike, mecalekê bidê de ku kar bike ji ê xwe pê ve bi rastî. Ji ber wilo jî tu dimêzenê hero mumarasat çêdibin, hero întîhakat çêdibin. Ji ber wilo jî yanî ev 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 hacetî rûniştinek ye. Îro divê PYD li xwe vegerê. Divê PYD zanibê ev tev de jî xizmeta kurdayetiyê nake. Çalakvanekî xwedî zarok, bavê zaroka û her wiha gelekî wek wana hatine girtin. Yanî Ebdirehman Apo jî heya anha girtiye bi dihê xorta girtîne. Gelo ev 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 xizmeta kî dike? Ev pirs ji PYD re tê tewcîhkirin, ne ji me re tê tewcîhkirin. Baş e mamoste PYD her wiha nûçegihanê malpera Yekîtî Mîdya doh jî girtibû wî îşkence kiribû her wiha du kes jî ji Kobanê revandibûn. Bi şêweyekî giştî tu li ser van girtinan çi dibêje? Tiştê ku girtinê ku çêdibin me ji roja yekemîn de me gotiye wî çaxî hîna em yanî îtîhad tensîqiyat bûn hevgirtina hevrêzê ciwanê Kurd û her wiha heta îro wek rêxistina soz em dibêjin Kesê ku tê girtin li cem rejîmê bê, li cem DAIŞ bê, li cem PYD bê, li cem kî bê em qebûl nakin. Em nikarin bi tifingê û bi topa li hemberî wan bisekinin. Em bi meşa disekinin, em bi daxuyaniya disekinin, em bi soretê wan li ser li ser Facebook û malpera bela dikin. Bere ji van mumarasata vegerin. Ez vê karim bêjim di dirya vê qenata we a pîroz de. PYD divê muraceekê ji xwe re çêbike. Her wiha îdara zatî, her wiha çi desthilatê ku hene divê muraceekê ji xwe re çêbike. Rejîma Beas 40 sal û 50 sal Sûriye hemû xiste bin destê xwe de, bi hêzê xwe emnî, îqtîsadî, bi aborî. Lê te dît miletekî 23 milyon li dijî wê rejîmê derket. Ev balon ha îro tê pifdan. Ev sê sal ev balon tê pifdan ji hemberî PYD. Bera PYD li xwe vegere. Hîna dem heye, hîna mecal heye ku em li hevdû destê xwe bixin destê hev de yanî. Diho ku tu li ha beriya çend hey meha tiriya Cengîn Elî ku hat şikandin. Belê. Baş e em wek Kurd îro em li Ewropayê em ber xwe dikevin yanî. Li pîşa van hêzê navdewletî, li pîşa rêxistinê mafê mirova bi rastî jî em li ber xwe dikevin û çawa Kurd eşkenciya ji Kurdan re çi. Baş e mamoste em ê her vegerin li ser endamê we Emîr Hamid ku ev 27 meh derbas dibin li ser girtina wî ji aliyê çekdarên PYD'ê ve. Hûn wekû rêxistina soz hûn ê çi bikin ji bo diyarkirina çarenivîsa wî? Bi rastî dîsa min got yanî ev du sal û sê mehê Emîr Hamid nexuyaye, em daxuyaniya derdixin, em bi meşa derdikevin. Her wiha jî me name ji wan re şiyandin. Me bi dihê derba me têkilî bi wan kirine, me gotiye em dixwazin Emîr Hamid hûn rewşa wî ji me re nîşan bidin. Hûn ji me re diyar bikin, bêjin Emîr Hamid li cem me ye, problem yek du do sisê ye. Wek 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 ev va qas dewletê dinyayê wî tehwîlî mehkemê bikin. Ew dibêjin ne li cem e bi rastî. Mixabin heta anha jî yanî em nizanin Emîr bi şeklekî serê sedî sed em nizanin li ku derê ye. Ji ber wilo jî em dev ji Emîr naqerin ne ku Emîr hevalê me ye. Em doza her kesekî girtî dikin yanî ne tenê Emîr Hamid. Belê Şepal Brahîm, endamê Rêxistina Soz, gelekî spas ji bo agahî û şiroveyên te.